Di vê xetê de weke şervanên YPJ'ê bi avayeke rasterast beramberî vê êrişê ku li dijî wek hereket li ser xetê tê kirin, em dixwazin beramberî vê bisekinin û bi helwesteke xurt, bi baweriyeke ku pêvajoyê ku Rêbertî dide meşandin re em dixwazin bi vê baweriyê bimeşin û li ser vê yekê jî ev êrişê ku tê kirin di çarçoveyê 15 Sibatê de û wekî berdewamiya vê komployê bi avayekî rasterast bi navê îro wek roja îro wek bi navê îşte HTŞ'ê ê ku tê kirin dibe ku wek nav ev tê xuya kirin ama di bin de pir hêzên dijî me hene. Ji bo vê yekê jî yanî ev berdewamî ku di çerçeveyê komployê 15 Sibatê tê kirin esas bi xwe careke din dubarekirina vê komployê ye. Ji bo vê yekê jî wek hêzên hêzên yekîtiya vî gelî wek hêzên yekîtiya jin em dixwazin vê komployê bi avayeke xurt, tund derbixwînin, vala derbixwînin. Li ser vê yekê jî yanî çi dibe bila bibe yanî çiqas êrîş jî were kirin jî ê ku me ser piya digire, ê ku me bi bingehekî xurt dide meşandin ew bariya me bi rêbertî ye. Ev yani ew hêza ku em ji rêbertî digirin e.